دماغ و بحث پشیکان آنکو پشیلیان تیکرن یکسر پشیکن وانا باکور کردستان تنبیرا خلکی لی پشیکن انقره جی هر چه قاسندی پشیکن وانه نبنجی تیرا خون نافدارن. پشیکا انقره بخوشکیا چاو موین خواه یک جورین هری بالکشه و پشیکی گلک تایبتین خوش پشیکن وانه او بگشتی مزرابوتان ورگرتنه. Ankara kedisinin ve Van kedisinin کوکر پسیکا انقره و اوانه اناتولیا و مزرابوتانن. دیروکه ده یکم جار لمزرابوتانه چاندنی هاتیه کرن و پشتی دمکه مشکان برهمن چاندنی خارن و خلکی جی لدجی مشکان پسیک خودی کرن. کوکن پسیکین اناتولیا ده 100 ساله دهان ده جه مزرابوتان هاتنه. ده سردما ویکینگ ده جی اف پسیکه چویا اروپای اوروپیان وی دمه پسیکین و دوره برنو خودان کرنه. çafkanya gelek cüreyen psiken Avrupi psika Ankara'ya. Kedinin atasının Ankara kedisi olduğuna inanılır. شارداریا پرساکلار انقره جی برکه پاراستنا پشیکا انقره رابویا و ناوندک جبو پاراستن زیده کرن و ناساندنا و پشیکی هاتیه وکرن. Ankara Kedisi Koruma Yaşatma ve Navê navenda me navenda parastin, jiyandin û nasandina pisîka Enqereyê. Roj bi roj hejmara pisîkên Enqereyê kêm dibe. Serokê şaredariya me bi rêz Selcûk Çetin jî biryara vekirina navendeke wisa da. Navenda me ji xelkê re vekiriye, gelek xizmetên me hene. Em neslê pisîka Enqereyê diparêzin û hejmara wan zêdetir dikin. Nihal navendê sî heta sî û pênc pisîkan hene. Ev hejmar carnan dibe heştê heta sed pisîkan. Em pisîka Enqereyê diparêzin. veriyoruz yani. Ankara Kedisi'ni koruma altına aldık. Li vê navendê hem li aliyekê vênev tavbên pişîkan tên firotin, hem jî car car pêşbaziyên şaciwaniyê di navbera pişîkan de tên kirin. 2012 yılında ilk olarak Ankara Kedisi Güzellik یکم جار 2012 me pêşbaziya şaciwaniyê di navbera pisîkên Enqereyê de encam da. Nêzîkî heftê pisîk beşdarî pêşbaziyê dibin. 5 salan me ev pêşbaziya kir sala şeşan êdî pêşbaziya şaciwaniyê gihîşte asteke navdewletî. Niha jî saziyên mezin navdewletî serdana navenda me dikin û lêkolînan encam didin. Secereyên pisîkên Enqereyê têne amadekirin. Biz Ankara Kedilerini çıkarmış olduk o piyasaya. Xelkê Enqerê jî bi taybetî yên ku ji ber hegerên cuda cuda nikarin li malên xwe pişîka xwedî bikin, zarokên xwe tînin vê navendê û ev di derbarê pişîkan de zêdetir dibin xwedî zanîn û agahî. Hafta sonları genelde bu tesisi çocuklarla da ziyaret Rojên betlaneyê em zarokên xwe jî tînin û seredana vê navendê dikin. Em hewl didin ku zarokên me pisîka Enqerê baştir nas bikin, ji pisîkan hez bikin û bizanibin ku çandeke me ya wiha jî heye. Ji ber ku em dixebitin, derfeta me tune em li malê pisîkan xwedî bikin. Lê ev navend derfetê dide me ku zarokên me pisîka nas bikin ji nêzik ve û ji wan hez bikin. O yönden de çok iyi oluyor yani. Bihayê her yek ji pişîkên Enqerê ji 1600 lîreyan dest pê dike û heta 5000 lîreyan jê diçe. Lê di wan salên davî de kirîn û firotina vê pişîkê ji bo parastina cinsê vê bêyî destûr û kontrola saziyên peywendîdar hatiye qedeğekirin. Gelek bajar bi sembol û remz û nîşaneyên xwe navdarin. Paytextê Tirkiye Enqere jî ji derveyî nîqaşên siyasî bi du ajalê xwe navdar e. Yek ji van pişîka Enqereya ku hevleke yekcar zor têdan da ku ev coreyê pişîkê parastî be. Ya din jî bizina Enqereya ku êdî tinê navê vê de helbest û stranan da maye. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.